Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana dibe zamanê Harun Reşîd de dibe dostekî wî hebû navî Behlûl bû. Welîkî Xwedê bû, dostekî Xwedê bû. Dibe gelek cara Harun Reşîd çû balê digo ka nesîheta li min bike. Dibe rojekê hatiye ba Harun Reşîd meyzandiye got ne li oda xwe ya. Ew jî çûye ser kursiyê wî rûniştiye, ser textê wî rûniştiye. Dibe di wir de dixew ve çûye. Dibe eskera wextê çav lê kiriye gova li ser text yekî xerîb rûniştiye, hemen diçin wî digirin û wî hirpalamîş dikin. Lê dixin, te îşê te li vir çi ye, çima te hatiye ser vî textî, tu kî? Dibe wî jî welew derb jî lê diketin got got ax Harun Reşîd, ax Harun Reşîd. Dibe Harun Reşîd wextê dengê wa kir derket, meyzan got esker li dostê wî dixin. Got dev jê berdin hûn çi dikin? Gola padîşahê min ser textê te bû, me wî nas nekir, me got çima tu çûye ser text? Vêce Harun Reşîd got çima dengê te dihat, got te digot ax Harun Reşîd, ah Harun Reşîd. Goya û gomezê ez kêlîkê li textê te rûniştim, min têr lê dan xwar. Ê bê ev çend sala ye tu ser vî textî, wextê got tu ser vî textî hatî xwarê wê halê te bê çi? Yanî mana wê tu mezinatiyê dikê, vêga tê wefat dikê, tê ji dinyayê bar dikê, hesabê vî miletî hemikî li ser pişta te ye, tê çawa xwe xilas kê? Dibê Harûn Reşîd jê pirsî, got, Ya Behlûl, got ka nesîhetekê li min bike, şîretekê li min bike, ez çi bikim? Got, Ya Harûn, got zulmê neke. Lê belê daîma ber edalet ji te destê te derê. Adîl be, edaletê bike, wî çaxî belkî tu ji vî ezabî xilas bê. Bêje gelê misilmana Xwedê Eze we Celle çi bide însan? Meqama bide însan, mal bide însan, pera bide însan, zaroka bide însan. Eger însan wî malî, wî meqamî di helaliyê de qulanmîş bike, wê dîsa hesabê wî dê. Dibe Hezretî Suleyman en zengînê pêxembera ya, ji ber wilo en ê ku wê son di pêxembera de çê cennetê dibe Hezretî Suleyman a. Çima? Dibe çimkî hesabê wî zêde ya. Heta wî hesabê xwe bide ê wê zemanekî dûvdirêj derbas bê. Ji ji ber wilo însan ku malê wî helal bê jî wê hesabê wê dê. Vêje ku malê wî ji heramiyê bê wê ew mal jê re bê ezab, wê jê re bine mar, wê jê re bine tûpişk, wê jê re bine ezab, agir. Ji însanê misilman di çi bike bere bike, di çi meqamî de bê, di çi rutbê de bê, perê wî çi hebin çi nebin, gereke tevî ji helaliyê qizinç ke. Gereke ara xwe û Xwedê xera neke. Wextê însan ara wî Xwedê xera bû, ew însan mutlaqa wê çê helakê. Ji ber wilo yanî erê xetayê me hene, gunhê me hene, yalnız gereke em baxlantiya xwe û Xwedê jev kesmîş nekin. Dibê yekî alim rojekê di kerwan de bi rê dikevê, berê eşqiya hebûn, yanî diketine pêşiya kerwana de malê wa tev ji wa distandin, wa talan dikirin, perê wa ji wa distandin. Dibê ew jî alim jî bi wî kerwanî re kete rê, meyzan govaya grûbeke eşqiya pê dora wa girt. Dora wa girt, werhasilî çi perê wa hebûn, çi xwarina wa hebû, çi malê wa hebû ji wa standin. Bêje dibê ew mal û xwarin dibê birine wî alî, mesela em bêjin ji kerwan dûr kirin, çûne wî alî, wî alimî meyzand gova li wê dirê mesela malê xwe leva dikin, dibê dîse çû ba wa got bêedaletiyê nekin, hûn heqsiziyê dikin, çima hûn vê zulmê vê zoriyê dikin, werhasilî şîret û nesîhet li wa kirin, ê tabî guh nedanê de. Bêje dibê Ew xwarina ku ji wî kerwanî dabûne hevdî ketine serê xwarin. Meyîzan ku yek ji wana mezinê wana. Wê xwarinê naxwê. Got çima tu naxwê? Got wela ez bi rojî me. Ya got çawa çêdibe? Got tu tê eşqiyatiyê dikê, tu tê malê xelkê talan dikê, tu tê xelkê şepirze dikê û tu dibê ez bi rojî me. Got wela ez zanim xetayê min zehf in, gunehê min zehf in, lê belê ez naxwazim baxlantiya xwe û Xwedê kesmîş bikim. Heme bi vê rojiyê jî mabê baxlantiya min bere bi Rebbê min hebê da Xwedê Teala belkî li morê rehmê. Ji dibê ew alim şaş maya, dibê piştî çend sala çûye hecê, meyîzandiye ku ew eşqiya başî li Ke'bêya tobe kiriye, bûye zahid, dev ji wa tiştê pîs berdaya û zarzara wî bar Rebbê wî ve ye li ber Ke'bêya. Bêje ji wilo gelê misilmana gereke însanê misilman îrtîbata xwe û Xwedê, îrtîbata neqebêna xwe û Xwedê xera neke. Gereke bi temamî ji Xwedê dûr nekeve. Yanî welew xeta jê çêbibin jî gereke en azindan baxlantî kewî hebe. Yanî li mêj bike, rojî bigire, ya heca xwe bike, ya zekata xwe bide. Teva gereke pevra bike ema mimkun mertebe gereke baxlantî ke yekî Xwedê pevra hebe de ew baxlantî yekî bigihêne Xwedê. Wextê ku yek baxlantiyê bi temametî kesmîş bike wî çaxî ew însan wê kevê boşluqekê de. Wê kevê boşluqekê de û nema heqiyê dibîne. Çunku wextê dora yekî bû reş Mesela yek di rojê de li dora xwe dimeyzêne yek dibê a wela ev alî çiya ye, ev alî dûz e, ev alî cade ye. Ama wextê ku dibê qepqeranliq, dibê reşayîke tam, însan wextê enterîk pê re tune bê nema ber xwe dibînê. Çunku enterîk wê erê îşqa wê hindik e jî ema ew enterîk jî yekî dibê riya rast. Çunku yek cadê dibînê, yek naterpilê. Avek pêşa yekî be yek wê avê dibînê. Bije însanê misilman jî bi mîsala wê enterîkê gereke daîma hineke qenc li balê hebin. Wextê ku însanê pîs xwe li dora wî bigirin, weke wê reşatiyê çawa ber xwe nabînê, ew însan wê kevê tarîtiyê de, wê ji heqiyê dûr kevê, xeberdanê wî wê bine xeberdanê batil. Çima? Çunku yekî ku heqiyê li dora wî bêjê tune ye. Bêje jûlê Xwedê Eze we Celle jî dibê wekûnû me'es-sadiqîn, dibê hevalê rasta bin, bi însanê rast re bimeşin, însanê saxlem re bimeşin, însanê qenc re bimeşin, da win ne şemitin, da win ji rê der nekevin, da win ji cehda xwe yî musteqîm dûz tê de herin. Bêje gelî misilmana ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.